تماشاوانên hêja em derbasî Diyarbekirê dibin. Mahmud Kılınç endamiyekî tiyazan û medreseyên konferansa zanên ola İslamê mêvanê min e. Em dê li ser konferansê vaqifin silav bo te Kekê Mahmud. Kekê Mahmud destpêkê de dixwazim bizanibim girîngiya van konferansan. Êgo hûn li dar dixin çine duê derbarê de ger dîtina te bikir. Silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî temaşevanên Kurdistan 24 nexwasin pêşkêşî nûner û xebatkarê Kurdistan 24 dikim boy cîda me ji bo axaftin û goftarê cîda me ez careke dî silavê xwe pêşkêş dikim. Bi rastî ev hevdîtinê alim û zanayan ya heftemîn ev sal li Diyarbekir tertîb dibe. Du salê korona de دیگل همو کس هندر دبون لسر زومه اف کنفرانس یا پنجمین و ششمین هات ترتیب کردن لی اف سال حمد شخداره با پشتی شوبا کرونا یا هفتمین دیسا روبرو لدیاربکر ترتیب بو هفدیتنا عالم وزاناین کردستان هاو نه هفدیتناک نتویه هفدیتناک ناو نتویه هفدیتناک جگلک دولت اسلامی نخواستم جغرافیا کردستانی جی چار پرچه کردستانی میوان بشتار دبن روشنبیر عالم زانا اکادمیسیان شیخ اشراف پیشکش بشتاری و برنامه دبن دروجا بردوام دکه اف برنامه سالا 2015 دا دست پیکر بو برنامه ev sal ya heftemîn tê tertîb kirin îro roja yekem bû komisyonek vê bernamê ya giştî ya merkezî heye ev komisyon nexwasim çar perçe Kurdistanê hatiye damezrandin di nava vê komisyonê de ji Kurdistana Tirkiye jiya Iraq jiya İran jiya Sûrî ji gelek partî û saziyên sivîl yê komisyona bilind de gelek endam hene ji Kurdistana Başûr jî partiyê siyasî saziyên sivîl heta ji Ewqafê Kekê Mahmud gava ku behsa vê mijarê dike taybetî girêdayê erdnîgeriya Kurdistanê gelû pejirandine qebûlkirinek hîn jî li ba alimên İslamê em bêjin êku ji welatên derdora Kurdistanê ne wekî Tirkiye gelo ew pejirandin bawan heye got erdnîgariyek heye navê wê Kurdistanê li ser wê erdnîgariyê nedadwerî tê birê vebirin gelo ew pejirandin li ku an heye kaka bi rastî heqîqet kes nikare înkar bike erdnîgariya milletê Kurd li ser dijîn ew bixwazin nexwazin navê Kurdistanê kesek nikare navê wî înkar bike mafê heq û mafê got ji milletê Türk û Ereb û Faris re heye ji Kurdar jî heye çunkî Kurd zimanê Kurdî milletê Kurd ayetek ji ayetê Xwedan e tiştê mafê ji wan re heye ji cîranê me re heye ji me re jî hewceye heye ew qebûl bikin nekin navê coğrafya me Kurdistan e em Kurdin li ser vê erdê em milletekî kevnarin e em perçakî ümmeta İslamê ne ev herêm ya me ye di dîrokê de navê vê herêmê Kurdistan e ev heqîqet kî înkar bike wekî çavê xwe ji tavê re bigire Kekê Mahmud niha Kekê Mahmud girêdayê ola İslamê Kurdistan yani navên gelek me zindan e ji Selaheddînê Eyyûbî bigire heta Bedî'u Zaman Saîdê Nûrsî ev rastî heye niha min li vîdyoekê parça vîdyoekê ji konferansa we temaşe kir Profesör Doktor Yusuf Kaplan bahwer dikim navê wî dibêjê nabe ku navê Kurdistanê li wê derê bêdanîn yani ev ne pejirandin, ev ne qebûl kirin vekî alimekî İslamî gora bahweriyate kan nirxandina te bikir
بله. Yani Profesör Doktor Yusuf Kaplan berejî ez wî dinasim heta ez pêra rûniştima min pêra sohbet kiriye şixa pêşkeşvanê bernamê jî ev roj ez bûm sibêynê jî ez im. Profesör Doktor Yusuf Kaplan dixwest vê bêje belkî murada xwe tam diyar nekir ew dibêje dema got ev gotin tê gotin yani gotina Kurdistan hinek tepkî û reaksiyonê dikin. Yani ez bawerim baweriya Yusuf Kaplan bixwe ne ev e. Çünkü Yusuf Kaplan berê jî vê mijarê de me pêra sohbet kiriye. Yani Yusuf Kaplan dibê xweş tepkî û reaksiyonê ji derve were biparêzin. Belkî boy di bîr anînê de konferansê de anî ziman bi rastî ji boy mêvanê me bû yê bernameyê me nexwest yani nîqaş derkeve em rast bikin me guhdar kir û wiha hişt. Bes ez dixwazim vê bêjim yani ji hêla olî de Seyda Şeyx Alim û Rewşenbîrê me yê Müslüman wek hinek ev sosyalîst û komünîstînin ziman dibêjin İslamê me bişûn dahişt, İslamê mafê Kurdan naparêze ne rast e ji hêla olî de tevê Seyda û mamoste û Şeyx û Alimê me dibêjin tiştê ji milletê cîranê me re heye lazim e ji me re jî hebe. Dibêjin milletê cîranê me beravan sînora ji erdnîgariya İslamê rake ême jî sînor ji me nelazim e. Di hemû platforma de vêyatînin ziman di vê platformê de jî gelek mînak ji Selhatînê Eyyûbî anîn belkî sibêynê ji Şeyx Abdüselam bînin, Şeyx Mahmud Berzencî tînin, ji Mevlana Xalid tînin yani dîroka me ya qedîmî gelek dewlemend e dîroka me olî ya aliman rewşenbîran belkî ji yê milletê de ne dewlemendtir be ne kêm yê milletê din e. Yani di vî warî de neyarê me jî vêya tezîq dikin para milletê Kurd di damezrandina medeniyeta insaniyetê û İslamê de gelekî girîng e roleke wê yê sereke di tarîxê de heye kesek nikare vêya înkar bike ew înkar jî bikin dîrok li ber çava ye yani ev hevdîtin ji xwe belkî armancek wê di coğrafya me de nexasim di coğrafya Kurda de ev kêşe ev pirsgirêkê got hene belkî ev dîtin dibe sedemê got ev pirsgirêk çareser bibin em daim dibêjin mamoste di coğrafya me yani rojhilata navîn du pirsgirêk hene heta çareser nebe pirsgirêkê coğrafya me ya coğrafya İslamê nexasim jî bi dawî nabe ev her du pirsgirêk yek jê pirsgirêka Kurda ye kêşeya Kurda ye ya dijî ya Filîstîn e milletê di vê herêmê de dijîn heta van her du pirsgirêka çareser neke di navbêna Türk û Ereba û Farisa û Kurda de ev kêşe bi dawî nabe. Mijarên sereke kekê Mahmud Kurd jî belê mijarên sereke ya konferansê çine û gelo dê daxuyaniyekî encamî ya vê konferansê bê belavkirin ji alî yekîtiya zana û medreseyan de. Belê di her sal em dibêjin tema yani mijara sereke ya go mijarê di pêve alaqadar e pêve girêda ye her sal mijara ku sereke heye ev sal mijara sereke di pêşveçûn û serkeftina ilm û fikrê de rola aliman lê dibin vê mijarê de hew ne medrese û ilim û alim tê şexlandin divan her du roja de çünkü çar rûniştin hene divan her du roja de divan roja de rolê alimê Kurd dîrokê de kedawanî ji bo damezrandina şairîstaniyê ya ümmetê rola alimê Kurd çi ye pirsgirêkên herêmê pirsgirêkên rojaneyê coğrafya İslamê û milletê mazlum yê li erdnîgariya ümmetê dijîn hemû divan her du roja de bi goftarê mêvanên beşdar tên pêşkêşkirin û di roja yekşemê de bi encamnameyê encamnamak hevbeş yê got ji
van devleti cuda beştar bûne bi encamnamek hevbeş diyar dikin ew encamname jî dîsa bi van mijarê sereke ve girêdayî. Belki. Yani ev konferans mamoste hewne yekîtiya alim û zanayan tenê tertîb dike. Di vê konferansê de Kurdên Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojava pêşîvantiya wê ew dikin lê nerînekûyî ummetwarî jî heye ji dewletê din yê cuda birayê me Ereb û Faris û Türk jî beşdarî vê konferansê dibin bi nerînek ummetwarî pirsgirêkê herêmê û yê Kurdan jî tênin ziman û li ser diaxivin şirovet kin nîqaş li ser van mijaran çê dibe bi encamnamê jî bername dawî dibe. سپاسیاتتکم که کی محمود قلنج و جه دیار وکری تو میوانی. Ez